Pirsa me ya îro ev e. Gelo hûn dizanin di du rojan de çar heb komeleyên ku wê li ser zimanê Kurdî xebatê bikin hatine vekirin. Di du rojan de çar komele. Tiştek wisa nehatiye dîtin heta anha. Kurdan vê pêlê gelek balaxwedaya komeleyan û wan vedikin. Baş e, li nav Kurdan ev li ku vebûn, wê çi bikin û çawa bikin? Li Amerîkayê çend komele hene? Çend endamên wan komeleyan hene? Li Tirkiye rewş çawa ye? Û ev komele û komeleyên din ku em ê li ser bisekinin, wê çi bikin bi taybetiyên Kurdan? Bila îro vîdyoya me ser vê yekê be kerem bikin. Em pêşî qala yên Amerîkayê bikin berî ku em qala ev komeleyên Kurdan ku di du rojan de hatine avakirin bikin. Li Amerîkayê li gorî daneyên dawî nêzî 2 milyon heb komele hene. Nêzî 2 milyon heb. Sedî şêstê Amerîkayîyan endamên van komeleyan in. Ev komele hinek komeleyên olî ne, hinek komeleyên aborî ne, hinek komeleyên sifîl in. Çi zanim? Gelek komele. Nêzî 2 milyon heb komele û sedî şêst Amerîkayî endamên van komeleyan e. Helbet dema sedî şêst em dibêjin em qala zarokan nakin. Yên ku temen dikarin bibin endamê komeleyekî qala wan tê kirin. Ji navê wê girseyê sedî şêst endamên komeleyan in. Ji xwe li Amerîkayê komele û saziyên sifîl gelekî bi bandor in. Tê zanîn serokên wan dema tê hilbijartin jî diçin ber deriyên wan. Dema welat xwe bi xwe birêve dibe jî ew saziyên ku li ser fikirin nizanim çin in li hev dicivin û diaxivin derbarên gelekî biryaran de. Rewş ev e. Baş e li Tirkiyeyê rewş çawa ye? Li Tirkiyeyê 101,000 heb komele hene. Bi giştî. Li Tirkiyeyê helbet Kurd jî tê de. 101,000 heb. Bi giştî dor 8 milyon û nîv endamên van komeleyan hene. Yani ev jî dike sedî 10-11 hemû hemwelatiyên Tirkiye ku endamên komeleyan e. Me got çi li Amerîkayê ev rêje sedî şêst e, li Tirkiyeyê sedî dor 11 e. Her ku Kurd in, heta anha hin komeleyên wan hebûn. Hin karên baş jî kiribûn. İstîsna hene yên ku karên baş kirine. Mesela yek ji wan Kayder bû. Li Stenbolê Kayder hatibû avakirin di salên notî de. Ew ji navçeyên Çewlîgê pêk dihat, ji kurteya sernavên navçeyên Çewlîgê û wan li ser şanoyê, sînemayê, ser muzîkê, ser folklorê gelek xebat dikir. Li Stenbolê bi navê Kürt böreyî börekek heye. Hin nijadperest naxwazin Kürt böreyî yani böreka Kurdan binivîsînin, Kürt böreyî dinivîsînin. Ew böreka Kurdan e ji ber ku Kurdan ew aniye Stenbolê. Mesela Kayder ev bi salan e her sal bi navê Festîvala Kürt böreyî festîvalê li dar dike, li seyranek çê dike, însan diçin kêf dikin, şahiyê dikin. Wek min got bi vî awayî komeleyên Kurdan hebûne û wê hebin jî. Lê meseleya me ya îro di 15 Gulana 2026 de û di 16 Gulana 2026 de tenê du rojan de çar komele hatin vekirin. Û di nav 6 mehan de nêzî 10 heb komele li bajarên cûr bi cûr hatine vekirin ku wan hemûyan gotiye em ê li ser ziman xebatê bikin. Mesela li Artûkluya Mêrdînê bi navê
Kom Kurdî der roja pazdeyê gulanê komeleyekî hate vekirin. Heman rojê li Çewlêgê bi navê Mazêr komeleyek hat vekirin. Vê komeleyê got li hemberî asîmîlasyonê em ê li ser zazakî bixebitin. Li Curnê Reş yani li Hîlwanê bi navê Ziman Kurd komeleyekî vebû heman rojê gotin em ê li ser ziman xebatê bikin. Piştî vê bi rojek xwendekarên zanîngeha Dîcle yên Kurd bi navê Köder Dîcle Komîn Öğrenci Derneği komeleyek vekirin. Çar rojan de du komele. Heman rojê roja 16 Gulanê li Enqereyê Anka Derê beşek nû vekir. Anka Der ev 4 salin li Enqereyê heye lê 16 Mehê bi navê Komûna Ziman a Ciwanan beşek taybet vekir û got em ê li vê derê li gel ciwanan li ser ziman bixebitin. Wekî din mesela meha Nîsanê de yani meha Avrêl de li Wanê bi navê Kurdîwar komeleyekî hate vekirin. Komeleya wêjekar û nivîskarên Kurd ên Serhedê bi navê Kurdîwar. Berî wê di meha Edarê de li Geverê bi navê Zimangeh Der komeleyek hate vekirin li Gevera Cûlemergê. Dawiya 2025 yani çend meh berê li Sêwregê bi navê Ziman Kurd komeleyekî hat vekirin. Yani bi Kurd û Kurtahî di nav van 6 mehan de nêzî di nav van 5 mehan de hê 6 meh temam nebûye. Nêzî 10 heb komele li bajar û navçeyên cûr bi cûr hatin vekirin yên ku em pê hesiyane belkî hinên ku em pê nêhesiyan jî çêbûne. û gotine em ê li ser ziman bixebitin. Wê çi qas bixebitin? Wê bikaribin bixebitin yan na em nizanin. Lê em vê yekê dizanin li Amerîkayê saziyên sifîl rastî jî kedê didin. Ji bo civaka sifîl, ji bo bandorê li siyasetê jî bikin. Li welatên pêşketî saziyên wisa sifîl bi bandorin. Ême wê çi bikin? Ew qas komele wê çi bikin? Ji ber ku gelekî hebûn û hinekî li wan zêde bûn û wisa dixuye ku hê jî wê li wan zêde bibin. Ew ê bikaribin li hemberî asîmîlasyonê tiştekî bikin yan na. Ew ê bikaribin Kurdî hinekî din pêş ve bibin yan na. û siber roj belkî komeleyên din jî bibin. Mesela wek li ser ekolojiyê, li ser çi zanim mijarên din. Ew ê bikaribin tesîrek çawa li jiyana Kurdan a rojane bikin. Helbet em ê li wan mêze bikin. Em ê bişopînin bi hev re. Yên ku dikin jî hene. Mînak em vê jî bidin û belkî temam bikin. Med Der heye li Amedê gelek saziyan di vê cejna zimanê Kurdî de îsal panel dan, semîner dan lê ew çûn gundan. Mesela Med Der çû Zengê gundê Licê, çû Hewrê gundê Hênê. Çi zanim çû gundên din li gel zarokan ew roj pîroz kirin. Tîpên Kurdî nîşanê wan zarokan dan. Esas tam jî rola komeleyan tiştek wisa ye. Rasterast bikeve nava civakê. Rasterast li gel wan beşên civakê bide û bistîne ne ku nava salonan de. Dema wisa be helbet wê keda van komeleyan yên ku me jimartin û yên ku me nejimartin wê zêdetir be. Hêviya me jî ew e li nav Kurdan tiştên sifîl pêş bikevin wekî dinyayê û bikarbin bandorê li siyasetê jî bikin, li şaredariyan jî bikin, li her derê bikin. Bila xêr be.